Yıllar öncesinden de bilinen bir planıdır. Çend roj berê Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser mesela İsraîl û Filîstînê planeka aştiyê re gihandibû. Partiya dahatû ser vê planê civîneka çapeminiyê li darxist û di daxuyîniya xwe de dijî vê planê derket. Partiya dahatû du mehberê dibin serokatiya Serokwezîrên Tirkiyê yê berê Ahmet Davutoğlu ve hatibû damezrandin. Di vê civînê de serokê ragihandina der yê Partiya dahatû Ümit Yardım û serokê polîtika der yê Partiya dahatû Kanî Torûn pêk ve axivîn. Ümit Yardım di qisedana xwe de got heke ev plan têkeve meryetê çareserî na dê pirsgirêkan bîne. Buna kesinlikle Em wek partiya dahatû dizanin ku ev ne planek nû ye. Ana bi şiklekî plana aştiyê tê bilêvkirin. Lê bi çi renge ew ne plana aştiyê ye. Daxwaza me ew e ku Amerîka dev ji vê planê berde. Plana aştiyê ya Amerîkayê wek deverên din li Tirkiye jî bû sedema gelek nîqaşan. Hema hemû partiyên ku di parlamenê dane dijî vê planê deklarasyonek imza kirin. Di vî warî de serokê polîtika der yê Partiya Dahatû Kanî Torûn jî ev plan wek planeka mirî nîşanda û wiha got. Di vê planê de ji bilî aştiyê hemî tişt heye. Amerîka her çi qas vê planê bi navê aştiyê diyar dike jî ev planeke aştiyê nîne. Ev koçberkirina gelê Filistînî ye. Ev planeke bazirganî ye. Ji bo vê jî ew çareseriyê nayîne. Serokê giştî yê Partiya Dahatû Ahmet Davutoğlu li Enqerê di himan rojê de li gel balyozvanên Yektiya Ewropayê civiya. Dema li ser siyaseta der û hundir nêrînê xwe diyar kir, bi taybetî jî ser vê planê rawestiya. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enqere.